Bîner û temaşevanên bernameya Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya îro ya bernameya Civat taybet e bi rastiyên ku li Efrînê rû didin. Ew bûyerên ku çê dibin rastiya wan çi ye? Em mijar bi gel her yek jê birêz Can Kurd nivîskar, herwiha birêz Ebdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriye û li gel birêz Dara El Husarî çalakvanê sivîl were gotûbêj kirin. Temaşevan nêja her pirseke we hebe derbarê rewşa Efrînê hûn karin arasteyî mêvanê bername civat bikin bi awayekî rasterast bi rêya hiştina komentan ve ku hûn hatê pexş kirin li ser ekranê RK. Mamosta Can ez ê mijarê ji cem te dest pê bikim. Destpêka bernamê de ez dixwazim tê ronahîkê bixê ser rewşa Efrînê bi giştî de ew ê ku niha li Efrînê rû didê rewşa wê tu çawa dinirxînî tu çawa şirove dike kerem ke. Xêrê efû bike bes ez vê telefonê bigirim. Yani her tiştî gelek spas. Mala we ava bê we em vexwendiyê bernameyekî wilo kirine ku em ser rewşa Efrînê, ser rewşa miletê xwe yî ku îro têk çûye bipeyvin û silav bo hemî kesên ku guhdariya me dikin. Ez çi bêjim birê min yanî wextê dagirkerî çê dibê li welatekî histûbariyên dewleta dagirker hene. Ev du sal û tişteke hikûmeta Tirkiyê bi histûbariyên xwe yên wek hêzekî dagirker, wek dewletekî dagirker li herêma Efrînê ranebûye bi carekê, bi carekê. Tersî wê xebata xwe û bizava xwe gudandiye, berdewam kiriye ku vê herêmê bike herêmekî Tirkî wek Îskenderûn. Ev Projeyê wana ji zû de ye, Bakurê Sûrê, Bakurê Iraqê û Qubrisê, Yûnanê û nizam çî van teva têxînê bin baskê dewleta Tirkî ku vegerin mîsaqa millî, millî a ku 1923 hatiye rawestandin. Belê. Herêma Efrînê xwe gelek jî şaşiyê dikin dibêjin Efrîn navekî Suryanî ye, du mal Suryan e tune bûn li Efrînê. Yanî du mal Suryan e nebûn Efrînê. Dibêjin navekî Efrîn lê peyva Avrûn, Avrîn peyvekî kurdî ye. Yanî av û ji rêtinê tê. Yanî mecra nehr Efrîn. Lê kurdê me jî xwe dixapînin dibêjin erê. Wek ku carekê yekî nivîsandibî gotibî Nisêbînê ez dikarim îspat bikim ku eva şarekî Suryana ye. Delîlê wî çi bû ku du gor hebûn bi nav goristanê selîb li ser bû. Yanî ew 100,000, 200,000, nîv milyon însanê bajêr de dijî yanî hîn jîndar e, ev ne delîl kurdbûna bajêr e, ew du gelên goristanê delîlê wî bûn ku ew bajar ê Suryan e ya ê Aşûriya ye. Mixabin li Efrînê birê min Ev tişta gelekî niha teze wextê ku we hazirî dikir hûn programê vekin biraderekî telefon min kir agahî dan min. Li Efrînê dewleta dagirker encûmenên wî mehellî, herêmî û navçeyî pêda kiribûn. Ji wan kesên ku xwe melisandibûn, feqîr bûn ya kesên ku girêdayî Tirka bûn, ji kesên ku ne PKK bûn ne ji partiyên Kurda bûn. Ew meclîs, ew encûmanê ku pêda kirine niha mezinê di wan tên girtin bi tometa tometa gendeliyê û nebaşiyê kar di nav wan de. Bêguman hikûmetê Tirkiyê dixwaze rûyê xwe paqij bike bi cezakirin û sizakirinê wan kesana. Lê rastî ew e wan encûman bi xwe bo çi hatin çêkirin? Bo ku ew kurdê zana li herêmê hîn dijîn çavê xwe damrînin wek li Ewropa çawa dibêjin îndîmaciyê çêbibe, ewna jî dixwazin ku xelkê herêma Efrînê Bipejirînê ku dewleta Tirkî çi dike û plana wan jî bêlî ye û em gişt dizanin ku guhartina demografî ya herêma Kurdaxê ye ku 92%, 95% belkîm ji miletê wê Kurd bû û heta navê herêma Efrînê di zemanê Osmaniya tevî de navê wê Kurd Dax bû, Kurd Dax, çiyayê Kurda. Yanî dê li Misirê dibêjin welatê me heye, nizam ku derê heye, li Lîbya heye li derê, lê li wî derê di bin çengê wan de, di ber Antakyê de navê wî Kurd a. Çiyayê Kurdan. Baş e mamoste. Ev herêm niha ketiye metirsiyekî gelek mezin, mixabin tevgera kurdî jî hinekî guhê xwe pir nedayî ser ya nikarê kêmanîkî mezin di wir de heye divê em li ser wê biskinin di demên pêş de. Baş e mamoste can. Dubare bigerime cem te mamoste Abdurehman. Ji ber çi heta weke îro ji dema ku Efrîn ketiye bin destê Tirkiye û çekdarên bi ser ve de tu rojekê em bijin hewl ji bo çareserkirina rewşa wê çareseriyeke yekcarî û bineretî li ser erdê nek li ser qaxez û biryara li ser erdê nehatiye kirin sedem jî çi ye? Tu bi xêr û silamet bî. Gelek spas. Her du mîvanê te jî ser sera ser çava. Temaşanên hêja em ji wana jî dibêjin bi xêr bin. Gelek spas mamoste. Kirim. Sax bê. Di serî de ez dixwazim bi boneya Şoreşa Êlûnê, Şoreşa Azadiya Kurdistanê Ez silava bişînim, pîrozbahiya germ li pêşmergên Kurdistanê, pêşmergên qehreman û li cenabê Serok, Serokê Netewa Kurd Mesûd Berzanî ez dişînim. A din jî te dî îro bûyerek hebû, hevalê me Ehmed Sîdo ew jî hatibû wek roja îro hatibû girtin berî vê bi heft sala. Belê. Em azadbînê ji wî re jî dixwazin, ji hemî hevalên wî re û nemaze hevalên me Behzad Dursun û Îdrîs Elo û her wiha jî her hevalek ê Kurd û efserên Kurd 80 yên li cem deselata Bakelat û li cem rejîmê û li cem çeteyên ku li Efrînê îro hukim dikin û deselat dikin. Bi rastî rewşa Efrînê gelkî xerab e. Yanî ji du sal û nîva de heta ji du sal û heta niha de bî teqrîben ji 80 mehê sisiya 2018 heta niha hemî pênpêkirin tên kirin li Efrînê. Be. Yanî çi di aliyê diziyê de bê, çi di aliyê kuştinê de bê, çi di aliyê sutankirê sutanê xelkê bê, çi di aliyê revandina kesan bin, yanî hemî tê kirin. Lê heta niha jî kêm nebûye. Yanî her derê zêdetir dibe bi menheciyet tê kirin. Ji ber çi kar ji bo çareserkirinê nayê mamoste? Ew kar dibe, yanî kar dibe ji bo çareserkirinê tedî Tevgera Kurdî û Encûmena Niştimanî Kurdî hêzê xwe dike hemî yanî ji bo Efrîn vegere û vedigere yanî vedigere Kurdistana Sûrî. Yanî ev Efrîn û Kobanê û Cizîr ev sê dever esasî ne ji Kurdistana Sûriyê. Ev ji vana Kurdistan Sûriyê çêdibe. Yanî nema ev ev nav lê dikin Rojhilat û Rojavayî Ferêt û der ev ev musteleh nabe nabe were pêkirin. Bes dewletên mezin yanî Emrîka wek Rûsya wek der ev vê tiştî bi kar tînin. Lê gerek em tevgera Kurdî wek Encûmena Niştimanî Kurdî em vê bi kar nînin em bêjin Kurdistana Sûriyê hemî Kurdistana Sûriyê ji Dêrikê heta Reco. Hewldanê di xwe dike encûman hewldanê xwe dike tevî li gel dewletên zûlhêz carna Emrîka carna Rûsya ye carna dewletên Ewropî ne yanê dixwaze ew rewş li Efrînê aramî bibe sivik bibe. Piştî dagirkirina Tirkiyê ji Efrînê re tedî hemî taran kirin lê gandin sifir yanî Efrîna me wek digotin Barîs Şerq Hîro em dibên Qendehar e, ew Torabora ye, Efxanistanê yanî mixabin. Yanî ew Efrîn dehiyê zanebûnê xwe de, dehiyê kurdayetê xwe de, dehiyê her tiştkî bû. Ji her malekê yanî sê çar camî hebûn. Yanî ev zanebûn, ev pêşveçûn ê di Efrînê de çêbûye, li gel dagirkerê Tirkiyê û çeteyên wê ev ne cihê razîbûnê bû. Dixwastin Efrîn û xwastin jî Efrînê vegerin wê yanî berî vê bi sedsala. Lê nebû, ev tişte nebû. Yanî îro miletê li Efrînê mayî, miletê me Kurd ê li Efrînê mayî yanî 300 heta 350 hezar heye, ew rêjeyê wana digînê 35 heta 40, zanê. Di demê niha de. Erê di demê niha de. Ew bi eynatî li Efrîn mane û bi zanebûn. Ew yanî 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 amade ne ku canê xwe bidin û ji Efrînê dernekevin. Baş. Belê. Kak Dara, ez berê xwe dime cem te, bêguman ji dema ku Efrîn ketiye bin destê Tirkiye û çekdarên wê de heta weke îro gelek nehametî û karesat hatine serê Efrînê. Lê tu weke çalakvanekî sivîl ku di rewşa Efrînê dişopênê, karesata herî mezin. Ya metirsîdar ku çê bûwe di dema di salên borî de çi karesatek e? Carekê verbaş ji we re ji mêvanê te re jî birêz û silav. Di dîroka Kurda de gelek dagîrkerî ser deverê di Kurda de derbas bûne. Em wê yekê belkî me xwendiye û em dizanin jî û bav û kalê me jî ji me re gotine. Lê ti carî dagirkerî wek vê dagirkeriya Tirka û ev grûpên çete ê ku tev wan hatinî û derbas bûnî ti carî derbas nebûye û ti carî di serê miletê Kurd re nehatiye. Wana ne tenê wê kir bo xelkê sivîl, kal û pîr eziyet dan û girtin dan û zarok tirsandin dan û hetanî roja îro xelkê dibin û ji ber ku pere ji wan bistînin tohmeta wê li balê wan dixin ku berê eskeriya îcbarî kiriye yan jî derketiye li ser hacizekî yan jî li gel komînekê yan filanekê peywendiya wî hebûye. Tenê bi wê jî nekirin, dest bi dar û barê Efrînê kirin. Ti çiyayê li Efrînê nehêştine hetanî roja îro ez karim ji te re bêjim bi deh hezarê donimê darê zeytûnê û darê sinoberê û darê şînkahî di Efrînê de hatine jêkirin û ew hemî derbasî Tirkiyeyê dibin û derbasî Idlibê dibin. Ema bi wê jî nekirin ya herê metirsîdartir ya herê ku em bêjin ya rêkxirî ye yanê hatiye tenzîmkirin e xirakirina şûn û warê ku li Efrînê henî. Bi rastî ti carî ti kes derbas nebû di serê miletê Kurd de ku ku vê vê qebhetê bike. Bin erd neman û ser erd neman ku nehatine talankirin û nehatine dizîn û nehatin guhartin. Carê yekê yê ku li ser erdê her tiştekî ku qedr û qîmet bû hate dizîn û hate derbaskirin ji bo Tirkiyê. Carê dudiyê her tiştekî ku bin erd bû. Ew jî hate dizîkirin, ew jî hate dizîn. Yanî bi alavên mezin, bi alavên mezin hatin kolandin û her tiştekî ku bi nirx bû ji bin erdê hate derxistin. Wekû nemûne ez karim ji te re bêjim îro Nebî Horî, ez karim ji te re bêjim Tilê Endarê, ez karim ji te re bêjim Tilê Cindêsê yan Tilê Birc Ebdalo yan xêrî wê û xêrî wê. Bi dehê ciha îro di ber destê me de hene, ew hatine talankirine. Bin erd hatiye talankirin. Îca projeya ku ji wê metirsîdartir û ya ku di rojê bê de yan ji zemanekî bê de wê ewa wê rola wê bêhtir xirabtir be li ser pêşeroja me ew e ku hinek cih Rast e, tiştê kevin yê ku delaletê di Kurdatiyê li ser henî wek diyaneta Êzdî, ew tên birin derbas dibin ji erdê li erdê Tirkiyê û li şûna wan hinek şûnewarê Tirkî tên dikevine cihê wan de. Baş. Rojeka bê Belê. Ev ev ya herî metirsîdartir e. Sibe Tirk û dewleta Tirkiyê kare bêje ev cihê bav û kalê di me ye ji ber ku şûnewarê di me tê de ne. Lê bi rastî ew şûnewarê ku çi delaleta wan a kurdî hebe tê dizîn û yê kevnewarê di Osmaniya têne şûnê têne danîn. Baş e kak Dere. Mamoste can ez ê dubare berê xwe bidime cem te. Niha mamoste Abdurehman jî got ku rêjeya kurdan li Efrînê jî kêm bûye. 35 40 mamoste ji ber qena rêjê ez şaş nebim. Gelek Kurdên Efrînê derbider niyê ku nazih em bêjin di nava Sûriyê de di kempên Şehbayê de kempên derbideriyê de mane. Rêgirî li wa tê kirin ku vegerê. Dema ku Pîlanek tê darêştin xelkê resen yê navçeyê were derbderkirin û rêgirî li vegerê were kirin. Ez dixwazim tu bêhtir ser biaxivê di vir de çi metirsiyek ser Efrînê dirust bê bi nevegera derbideran ser zêdên xwe. Zanê birê min, wextê ku Ereb hatine ketine welatê Faris û Mîdya, berê her tiştekî çanda wa welatina pê lê kirin. Yê didiyê zimanê wan xwestin tune bikin. Gelek kitêbxane hatin sûtandin. Gelek kitêb. Wextê ketin Misirê jî li Îskenderiyê kitêbxanekî yanî şaristanî pir mezin hebî berî gişî ew kitêbxane şewitandin. Wextê Îspanya û Portugîz ketin Amerîka wana. Hemî çandên miletên ku em jê re dibên Îndîyanên sor tune kirin û hemî pût û senemên wan zêrî anîn li Îspanya helandin û tiştin din jê derxistin û zimanê di wan winda kirin. Em dibînin miletên ku li Latîn Amerîka û Zûd Amerîka niha bi bi Spanî û bi Portugîzî li Brazîlê qise dikin. Ê vana jî 400 sal dewleta Osmanî nikanîbû zimanê Kurda ji ortê rakira. Nikanîbû rakira. Lê mixabin kêmtirî du sala de mektebê di Kurdî hatin rakirin. Zimanê Tirkî tê ferzkirin. Tu kuva diçê Tirkî. Yanî Be'siya 40 salî 50 salî nikarîbû Zimanê kurdî hinda bikira herêmê de tirk dikarin vê bikin. Û alîkar vê re çi ye? Du tişt in. Yek jê televîzyon e ku piranî xelkê niha li filmê tirka dinirê, mêranî û mêrxaziya mezinê tirka di dîrokê de, ew jî hovinî hovinî gelek mezin bûn. Di romana min El Emîr Zûliyadê Zehebiyê bixwînê tê tê de bibînê ku Sultanê di wan birayê xwe û zarokê birakê xwe û heta yanî ew ê şîrmij dikuştin ku nebin munafisê wî di hukm de. Yanî miletekî hov. Li cem min kitêbek heye yanî gelek cildê wê hene du profesor Elman nivîsandine di Çerxa bîsta de, destpêka çerxa bîsta li ser kultûr û çand û zimanê mileta qise dikir ê hemî dinyayê. Piştre tê li ser komika tirkî di nav mileta û zimanan de dibêje em nizanin em kê çi binivîsînin. Vana bi xwe re ji Asya Navîn bo Tirkiyeyê niha û Rojhilata Navîn hîç tiştik ji şaristaniyê gel. Başe mamoste can ji we ji wê dîroka ku tu behs dikê niha. Çi li Efrînê tê bicîkirin ji wê nakê niha? Temam, qesda min jê çi ye va tişta? Tunekirina çandekê û zimanekî metirsiya mezin e. Ev tişta jî min got yek Tirkê dagirker dikin û nandûsê diwanê Ereb ku hatine vê re, di îtîlafê û dervayî îtîlafê hatine vê re, ew na, lê ê din jî partiyên me Kurda jî êdî bi zimanê Kurdî qise nakin ya bi Erebî ya bi Tirkî. Mixabin ev jî alîkarî ji wê pişaftinê re dikin. Pişaftina kek daran sergotiyê. Hemî tiştê me yê ser erdê bin erdê dizîn û miletê me anîn xistin kempê destê Kurda jî tê de hebû. Divê em vê înkar nekin. Çawa mamosta? Çawa? Destê Kurda tê de bû. PKK got milet re got bên Efrînê, milet giş top kirin Efrînê û piştre anîn kampa. Ne Tirka anî kampa, PKK milet anî kampa û soz dan milet got em ê demekî kin de nêzîk de em ê vegerin em rizgar dikin. Ka rizgarî? Tê bîra min Murad Qereyelan di televîzyonê de got, di televîzyonê de. Belê. Ne bi dizî di koçkekê de got Tirkiye di Efrînê de têk çûye û Tirk dizanin ku têk çûne. Ya ev derewa mezin mala miletê Kurd xira kir. Ev na besê êdî bila xwe bihesin. Mervê me jî hene ne di Şehba de ne li derdorê Şehba li derin din in. Têkiliyê me bi hev de re ez bim çawa wela hevala gotiye em kê vegerin mentiqê. Ya çi wext kê vegerin mentiqê. Piştî ku darê zeytûnê hatin birîn, piştî ku çiqasa pût û senem û der hebî ji erdê derxistin birin Tirkiyê, kirin muzexaneyê xwe, piştî ku ku kerameta miletê Kurd şikandin, zimanê miletê Kurd pê lê dikin, ev qas cemîyatê muteterif ê Kuwêtê û ê Qeterê û ê Îxwan Muslîmîn di mentiqê Efrînê de çêbûne. Berê li hemî mentiqê Efrîn yek cemîye hebû. Niha li muhafaza Qusîr Efû. Na mamoste asa ye. Muhafaza Ezazê di tenişta Efrînê de yek cemîye heye, li Efrînê yumkin sed cemîye îslamî heye. Ev ne rewşa mentiqê me bû. Miletê Kurd jî miletekî musulman e. Bes ev ne wilo muteterif bû. Baş mamoste can ez ê dubare bigerim cem te mamoste Abdurrahman. Niha li Efrînê ku tişta çê dibê tişteke din li ser erdê heye girtine lawên Kurd e. Bi tometa çi? Tomet hazir e endambûna PYD'ê bo belge jî ne bi cem wa hene. Ev e cihê ku yek dimênê sekinî li serê çawa diçine derê malê kurê te, zarwa te, keça te ti bi xwe di nav YPK'ê de bûyî, PKK'ê de bûyî her ku karê wî yanî Di vir de armanc ji vê proseyê çi ye? Girtina xelkê li hem serbestberdana we li hember 500 leyre heta 700 leyreyê Tirkî û pirsa herî girîng di vir de. Ew zanyarî çawa gihiştine destê wan heta ku werin xorta bikirin? Ez ji te re bêjim çîroka Efrînê, Efrîn gî plan kiriye. Ser wê çîrokê niha dixwazim bes di duî sinûrî de mamoste Ebdurehman. Sinûrê xorta. Belê belê. Ji ber çi têne girtin û çawa zanin ku enda bûn di nav PYD'ê de? Ne ez kê ji te re bêjim, ez ji te re bêjim. Radestkirina Efrînê ji Tirkiyê re Belê. Destê rejîmê 100% tê de hebû û halek din hêrêmiyê bû. A din jî pkk û daiş û Nesra û hemî hêzên qerebaliq îro di hundir Sûriyê de hene, gî alavê rejîmê ne, gî alavê Tirkiyê ne, gî alavê Îranê ne, gî alavê Rûsya ne. Zanê. Wexta Efrîn radestî Tirka kirine û çeteyên wê Ji ber tişkî de hat. Ez dibim bi rastî gi pkk gi temamî karibû kurdeyetî di Efrînê de nêlêba, nehiştiba û bi rastî tiştê xwe ferz bikirana, yanî wek menheciyet û tişt vir de wê de tiştê xwe ferz bikirana li Efrînê, ti carî rejîmê radestî tirkan nedikir û tirkan re jî nedigot were Efrînê. Belê. Ev yek. A din. Wexta xorta digirin û keça jî digirin û dare ser mala malê ê dibêle te gul min a naskirî. Ev têkiliyek heye di navberê pkk de û çeteyên wir. Ev ev mamosteyê wan yek e. Yanî mezinê wan yek e. Ew zanyarî didê vana, ew zanyarî didê wana û darin ser mala. Bi rastî ev e. Çawa yanî ew belgeyên Belgeyên ku radestî çeta dibin ew berê yanî ew ew pkk radestî wana kirine. Di riya mamosteyê wana re. Mamosteyê wana jî çi ye? Ew reîsê ew serokê îstixbarata Sûriyê ye. Dizanê. Ev hemî rewş di hundir Sûriyê de îstixbarat dimeşînê. Kesê siyasî na. Ew wek zanyarî îstixbarat di hundir Sûriyê de, di hundir Tirka de, di herêmê de îstixbarat dimeşîn ne kesin din e. Te got. Ji ber vê hecî xort gi alî kar kiribê welew got tişkî. Yani Efrîn gî Kurdayetî bû ne pkk bû. Bi rastî ew temiya Abdullah Ocalan serokê pkk ji wana re digot gerek ji her malekê xwînik hebê. Ji her malekî Kurda wan xwînekê bikin bi xwe ve girêdin. Bi xwe ve girêdin. Ew çi kirin? Dev ser xelkê dinan, xelk digirtin, ew xelk derdikirin. Min jî wexta axaftina min carek û du du û sisê û çar bi ARKê re, bi Kurdistan 24 re, bi yanî bi ragihandinê re gîl ser wê wê halî bû. Min digot şiyar bin miletê Kurd nabe pkk. Ew tiştê hizbî, tiştê qendîlê dikin serê milet nabê nabê ew. Ew ji bo xerakirinê milet e. Ne kurdeyetî ye. Îro ew jî digîne vê halê. Her ji malkê yek bi xwe ve girê dan û îro jî navê wana li cem çetaya ye. Danin ser malê wana wana digirin û stîfzaz dikin xelkê. Miqabilî pera. Û ev xelas nabe, ev çîrok xelas nabe. Yanî hemî xortê di Efrîn, hemî xortê Kurd. Der encam wê çi bin mamoste? Netaicê bê prosa girtinê û pere wergirtin û piştî ku pere ji werdigirin careke dî têne girtin, hemû jî tometa endambûna PYD û zanyariya piştrastkirî ne. Belê, belê, belê. Yanî heta rewşa Efrînê çareser nebe, Ev rewş ê timê wilo berdewam kî. Heye cem e, heye tiştin hene. Yanê du xale hene di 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 li ba me. Wek yek jê vekişandina çeta ji Efrînê, a din jî milet vegerê yanê erdê xwe, warê xwe û tiştê xwe, ciyê xwe. Gerekek heta ev hal ne bi ci bibin, ê din jî komîtin hene, te dî komîtin çêbîne di nav berê îtîlafê de, ê nav lê dibê îtîlaf û di nav berê Encumana Niştimanî Kurdî de gereke karê xwe bikina, yanî ji gereke ji mehê hefte û vir de de ev bihata kirin ev kar. Yanî çete vekişîna, ew milet vegeriya malê xwe, komîtên alîkariyê biçûna Efrînê û der bikirana. Mixabin tiştik jê nebûwa. Tiştik ji vê tiştî nebûwa. Lê em omidî ne, yanî encûman vê karê bişopîne, Encûmana Niştimanî Kurdî karibê vê yanî rêkê li pêşê wana bigirê. Heta vir û wextkî din gereke ev bi ci bibê. Ev ev biryarê dihatine istandin gereke bi ci bibê. Li gorî wilo bê jî ê bêtar bê înşallah. Baş e kak Dara ez dubare berê xwe bidime cem te mamoste Ebdurehman bi başî ronahî xiste ser prosa. Girtina xwe û xortan û serbestberdana we li hember pereyan û çawa ew zanyar hatin wergirtin. Li vir de dixwazim tê bibûre weke çalakvanekî Kurd xelkê Efrînê. Yek ji binpêkirina niha desteserkirina mal û milkê xelkê ye, zeviyên wan bazirganî pêkirin difiroşine hev. Eger tu bêhtir rûnahiyê bixî ser vê warê de kak Dara. Dît ji roja yekê de derbas bûn Türk dewleta Tirkiyê grûpên çekdarê tev wana de bi sloganê Allahu Ekber derbas bûn û bi kêr û şûra derbas bûn. Wek ku xezewatek xezewat nabikin. Taban li pişt wan jî hinek meleh û feqeh hebûn digot çi mal û erdê Kurda heye helal e ji we re. Li ser wê bengehê ji roja yekê de yanî ti kêmasî di wê warî de nekirine bûna. Ji aliyekî ve xelkê ku ji Efrînê derketî dest li ser milk û malê wan hemiya hate girtin, heyanî tê firotin jî û hinek ji xelkê dî bi zorê jî milk û malê wan têne firotan yan jî zextekê li ser wan dikin li bin tehdîd û bin metirsiyê de ku erdê xwe bifiroşine wan a. Li ser wê yekê ez dikarim bi taybet behsa Hemamê bikim, gundê Hemamê yê ku xaleka sinûrî teve Tirkiyê li wê de tê vekirin, li wî alî wî alî xalê erdê xelkê ji xelkê kirîn yê ku li wê de jî mayî hinek zext li ser wan kirin û hinek metirsî yan tirs dane xelkê erdê wan ji wan standin. Li aliyekê dî li gelek gunda heye xelkê mala min e, dibêjim mala min e, li kêlek mala xwe di maleke dî de bi kirê rûniştime lê mala min jî kesekî erebê kiriye. Yan ez konekî de rûniştime û mala min jî li hemberê min kesekî ereb tê de ye û kirê ji wî tê girtin yan jî binamala kesekî çekdarekî îslamî ye ev ê goteve Tirkiyê derbasbûnî hatiniye. Di Efrînê de belkî bi sedah bi sedah mal û cih hene hatine destbiserkirin yê çi ku bo kirinî wek wargeh ji wan re, wek meqeratên eskerî ji xwe re, her dewleta Tirkiyê bi xwe jî ev yeka kiriye, ne bi tenê grûpên çekdar. Ew malana we bazirganiyê pê ve dikin, wekalata pê ve dikin, lê hetanî ku ew encûmanê di xocehî yê ku li Efrînê hatinî damezrandin, ew 78 encûmanan e, Ew jî nikarin van tişta biseknîn yan jî sinûrdar bikin. Pişt wê re ey ku berpirsiyatiya bêhtir dikeve ser wan de îtîlaf û her kesekî ku di îtîlafê de be. Medam kî ku heya roja îro nav lê dikin leşkerê azad, Wacib e îro li ser wana livek, civek were kirin. Ev du sal in derbas dibin, çi hincetek nîne ku Îtîlaf hetanî roja îro behsa Efrînê nake û behsa binpêkirinê nake û behsa birînê dara nake û ne bi tenê li ser mala jî maye, heta erd jî ji xelkê hatine standin û destê xwe dayîne ser û mewsîmê xelkê jî jê birine. Ne tenê ew ê ku derketinî lê yê ku li wê de jî manî belkî bi dehê cara jî me ew tişte belav kirin û me gihand me ragihandinê. Gelek kes hebûn wek roja îro tu diçî li zeytûnê xwe dinêrî tê birevkî ji te re dibêjin na hîn nebûye yan jî îro tu nikarî birevkî tê sibe de yan du sibe werî. Demê ku dibe sibe û du sibe û tu diçî ew zeytûnê te wan bi xwe birev kirine. Eger tu bi hewla wê bidî tu çima gulê jî dikî bi çekê û bi û bi tirsê li hember te disekinin. Baş. Ne tenê li cihekî bêtir li cihekî Efrînê. Yanî em karin bêjin proseke berdewam e tevaya navçeyan girtiye, bazirganî bi mal û milkê derbideran bi taybetî tê kirin. Hetanî roja îro jî ew yek tê kirin. Ev du sal in ew zextê ku li ser xelkê tê kirin li ser mewsûma zeytûna, te dît Efrîn bi tenê îtîmada wan yanî îtîmada me ya herî mezin li ser zeytûna ye. Bi perenî gelekî kêm ew zeyt û ew zeytûna ji xelkê têne kirîn. û têne derbaskirin ji bo Tirkiyê yan jî têne derbaskirin hetanî aliyê rejîma Sûrî de jî. Hedef yan armanc ji vê yekê hemî çi ye? Demê ku ew ew tiştê ku tu jê nanê xwe dixwî ew mesder ew mesderê reîsî ji wilê destê xwe dîne ser û tenga astengiya bidine ser te. Ew dixwazin ji wê de derketin herê û heta roja îro jî ji bo zanîna temaşevana û her du mêvana jî hetanî roja îro her yek ku bi dest wî kefe ji Efrînê derkefe xelk derdikefe. Heyanî roja îro xelk derdikefe ne xelk vedigere. Baş. Mamoste Can ev rewşa ku niha Efrîn tê de derbas dibe heta kengî wê berdewam be? Yanî li gorî pêşveçûnên ser erdê wê heta çi rojekê çi salekê berdewam bike û çareya herî bilez jê re çi ye ku inqaz jê re were kirin? Birê min, Ereb çi kêşeyê wan hebe li ku derê bê, kêşeya Filistînê pê bigirêdin. Yanî dikin sîlehek bi dest xwe de, eger hûn alîkariya me nekin di Filistînê de em vê tiştî bara îmze nakin. Yanî heqê wan heye bo miletê xwe xebatikê bikin. Niha ez dixwazim hinekî fere bêm ser vê xalê ji ber ku gelek giring e birê min. Niha rêveçûn, muzahere û îhtîcac û tiştê wilo evina şax in ji demokratiyetê ne, ji karê azad ne, ji karê medenî ne, şaristanî ne li dinyayê tevî. Baş e, PKK bi çek têk çû li Efrînê, li Serê Kaniyê û li ew jî têk çû, Girê Spî jî têk çû û li Qendîlê jî wê têk biçe, heva sedî sed e. Birê min, Meclîsa Encumena Netewî Kurdî yê li Sûriyê pareke ji Îtîlafa Sûrî, Îtîlaf jî têkiliyê xwe gel Erdogan û partiya wî gelek xurt. Boçi heta niha Encumena Netewî Kurdî rêveçûnekî silmî demokrat bo Efrînê nake? Belê ez ê ku mamoste Can, mamoste Abdurehman vê bersiva te bidê. Ez ê ku mamoste Abdurehman vê bersivê bidê kerem te berdewam be. Ez temam bikim bila kaka Abdurehman cewabê min bidê. Yanî baş e PKK têk çû. Em ne razî ne. Ew bû sebeb yanî ew bû sebebê karîsatê 100% yanî. Wextê wêneyê Ocalan li ser hidûdê radikirin bilind li hember mexferê Tirka wek merî werin hêriş me bikin. Û hinek jî PKK de hebîn di wê qenaetê de bûn Eger Tirk bakurê Sûriyê û bakurê Iraqê yanî Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê dagir ker bike, em dikarin cebhê şervaniyê li hember wan zêdetir bikin. Yanî ev stratejî nexweş ji ku hatiye ez nizanim. Lê bi wê bawer bûn yanî. Li ser wê esasê jî wan hez dikir Tirk têkevê çiyayê Kurda, têkevê mantiqê Efrîn ku şer bikin li hember wê û digotin em ê Tirka di wir de bişkînin. Têk çû PKK. Baş e. Ê ne histûbariya Encûmenê Netewî Kurdî Sûriyê ku bi şêweyekî demokrat û silmî van axazê xwe yên dadmend bigihîne dinyayê. Ew jî bi rêya rêveçûna dibe, bi rêya nizam çi. Rind tê bîra min wextê ku nû Tirk ketine Efrînê, Kurdina ew ki îhtîcacek li pêş konsuliyê Tirka li bajarê nêzîk bajarê Kulnê kir, Hebûn û wicûda Encûmenê Netewî Kurdî kêm bû tê de. Gelekî zeîf bû. Çima? Ewna hîn di wê baweriyê de bin em ê kanibin qenaetê bi îtîlafê re çêkin, bi hikûmetê Tirkiyê re çêkin. Birê min, ew îtîlafa ku mezin e di wê dibên Kurd li Sûriyê tune ne. Ew îtîlafa dibêjê ti heqî Kurda tune çû. Ew îtîlafa ku dibêjê eger heqekî bixwazin em serê wan bibirin, serê wan bibirin. Evane tê çawa gel vana karibê peymanê çêbikê û ev ê çawa soz bidin te û sozê xwe bi ci bînin. Kek Ebdurehman xwe got, me pê re îtîfaq kirî. Ez ê derfetê bidim mamoste Ebdurehman bila bersiva te bide ji ber pirs gelek çêbûn qene ji bîr neke. Kerem ke mamoste Ebdurehman. Pirs bersiv cem min nîne tê bersivê bidin ez. Encumena Niştimanî Kurdî Ji demekê vir de de karê xwe zêdetir kirî karê diplomasiyetê te got min. Belê. Hene xwepêşandin û der û mangirtin yanê rawestandî, sekinandî. Bêtir karê diplomasî ger ber Rûsya derê, ger ber Emrîka derê, ge ber Yekîtiya Ewropa derê lê daxwaz hemî hewldanê dixwe ji bo çareseriya wedayê Efrînê. A xerab û bêtir jî hat serê kanî jî hat ser wê û girê spî jî da dîwana de gul min a. Hîn belkî metirsî li ser deverên din hebe. Ebdurehman Encûmen giştik narin Moskow û Washingtonê. Erê erê. Çend kesê diplomat diçin lê milet bila miletê wan hevalê wan bikin xebatinî mangirtin û birçîbûn û ew ê çima tiştkî nakin. Ev mişkile ye. Baş e mamoste can. Ez dibêjim, ez dibêjim yane xwepêşandin û mangirtin rawestandine sekinan li derkê nabê. Ne ji bo tişkî jî te got min a. Ew bêtir kar dane, zor dane karê diplomasiyetê. Ew jî dizane Efrîn bi biryarek navdewletî çû. Serê Kanî bi biryarek navdewletî çû. Girê Spî bi biryarek navdewletî çû. Dewleta erê kir û Tirk derbas bû. Ji xwe berê Tirk derbas nabe tiştkî. Erê wana Tirkiye re got ku derbas bûn dagirkeriya xwe bike. Te got min a. Ev wextek wana çû yani ille biryarek navdewletî pê gerek e ge Efrîn jî û Girê Spî jî û Serê Kanî vegerê. Û ê veg ê çê bibê jî. Yanî çimkî rewş. Çawa? Ê tu biryar derketine? Na na ê çê bibê. Yanî eweldan tên kirin, der tên kirin wexta hêzên navdewletî te dî proja navdewletî tişkî wilo tê de heye. Ê me jî rastê tê, ê me kurda rastê tê. Ê me em ne ne projeyê me ew dikin naka na ew proja navdewletî ew dimeşê. Di Rojhilata Navîn de, gîh giştikî de, di bi taybet jî di Sûriyê de, ew xeta taqa jê re dibêjin. Hîro ew heta ku ew proje bi cih bibê, yanî jê re tişt gerek in. Amerîka xwe. Heta ew jî bi cih bibê Kurdek li Efrînê nemîne. Na, na, ew de wext bi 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 Amerîka re nemayê. Wext bi Rûsya re nemayê. Yanî ew sedsal derbas dibe ser îtîfaqê Lozanê re, te got min na. Ew heta 2023 gerek ev tişt çareser bibin gor gor me bîstî, gor zanyariyê ji me re hene. Heta 2023. Baş e mamoste Abdurahman pirs tiştek di vir de heye. Fe demeke baş e behsa komîteya hate kirin ku xelkê vegerên û biryarek bîrin giheye û behsa derketina leşkir çekdaran dike ji nava Efrînê. Ev çi pêşveçûn tê de çêbûn di vir de? Biryar in, biryar in pê hatine standin wê ê bi cih bibin di rojekê de. Rojek nîzik de. Yanî wek zanyariyê li cem me hene gerek e dîsa jî daxwaz kirî Encumana Niştimanî Kurdî ji Îtîlafê ew nav lê dibe Îtîlaf, Îtîlaf tiştkî nîne. Tirk e, Tirk e. Yanî wexta daxwaz dibe ji Îtîlafê yan daxwaz dibe ji Tirkiyê. Yanî ew çete li wê derê ne bi navê Îtîlafê. Ez ê sahib navê Îtîlafê ne bes awamirê xwe giş Tirkiyê dibin. Yanî daxwaz Encumanê kir Yanî di di hîro de ji ji tirka ew ji ji îtîlafê nav lê dibe gereke wê bi ci bike. Yanî daxwaz ji çete ji Efrînê re vekişin. Ew daxwaz gereke miletê kurd vegere Efrînê ê der bi der. Yanî daxwaz gereke tebatîk têkeve Efrînê, têkeve Serîkaniyê, têkeve Girê Spî. Yanî giran e mesele bî sê dever. Hûn deverin din jî metirsî li ser wana heye. Lê berê rawestî. Îro yanê biryarek navdewletî ew rawestand. Yanê te dî berî vê Emerîka bi me re got. Wate encûmen tiştek ti biryarek di tê de nîne, ti gunehê nîne Na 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 encûman gereke li xwe dike karê xwe li cem xwe dike. Yanê xwepêşandin û mangirtin ew tiştek yanê rawestandî nake. Ew bêtir biryar girêdayî hêzên navdewletî ye. Biryarê hemî Sûriyê ê di hundir Sûriyê de gê girêdayî Amerîka ye û Rûsya û Fransa û Brîtanya. Yanê krîza Efrînê wê were çareserkirin? Erê erê were çareserkirin wek çawa? Erê wek çawa bi biryar çû ê biryar jî vegerê. Efrîn ekîd vê guman ê we bê. Baş. Kak Dara te xwest biaxivê? Ez nizanim mamoste Abdurrahman hema omîdiya dide me û omîdiya dide me bi xwedê em dibêjin simet e qey em piştkê vegerin Efrînê. Lê di eynî wextê de jî dibêje çi tişt ji destê me tune ye û me daxwaz ji îtîlafê kiriye yan jî me daxwaz ji Tirka kiriye û me tirsî li ser deverina dî hene. Mamoste Abdurrahman ez mizgîniyê bidim te yanî eger rê hebe Roja îro hetanî heyveka dî bi xwedê kurdekî tenê di Efrînê de namîne. Eger em lêviya biryarên navdewletî bisekinin û em bêjin rojekê wê ji me re rast were yan wek te gotî yanî ê me kurda em li nav dikefin hema em li nav siyasetê dikefin em li meşrûeyê wan diqelibin ji berî vê deh sal de biryarek navdewletî hebû ke rejîma Esed rejîmeka zalim e û xûnmêj e û kujer e. Lê îro di hundir Efrînê de yan Girê Spîyê de di Girê Spî de eziyetek heye, êşek heye we sozek da xelkê ku îtîlaf û kes ni ji we hûn ê bi deçin derbasî Efrînê bin. Komîte mebesta te komîte ye? Dema mebesta te komîte te komîteyên vegerandina xelkê wan serpiriştiya mebesta te ji ew e? Erê ew komîta ku ku me çêkiriye ew em ê derbasî Efrînê bin, komîte bi xwe jî eger em bêne rastiyê Mamoste Evdirehman jî baş zane. Xwedê ne îtîlaf û ne serokê îtîlafê newêre derbasî Efrînê be ji ber ku yê ku hukm li wê derê dike grûpên çekdar in. Ez ma got. Û ew grûpana ne bi Tirkiyê ve nasekinin. Yanî ew gotinê ku têne kirin û ew sozê ku ji xelkê re têne dayîn, baş e em ê em ê kengî ew soza wê werine cih. Yanî nema xelk kare bijî. Gelek aîlet hene îro tenê nanê wan tune ye, nan tune bixwin. Baş e kak Dara, tu weke çalakvan li gorî pêşveçûnan çi pêşbînî ji rewşa Efrînê re tê kirin? Bi kurtî. Xwedê rewş gelekî tarî ye. Wekî ku xuya ye, wekî ku xelk li wê de dijî û kes û karê me li wê de ne, em em hemî jî roj bi roj dengûbas ji me re tên û binpêkirin her berdewam in û roj bi rojê zêdetir dibin. Roj tarî ye. Wate pêşerojeke tarî. Tarî, gelekî tarî û em roj bi rojê têne xerakirin û em ji bingehê de têne rakirin. Baş e mamoste can heman pirsyar bi kurtî bersiva bide wext gelek nemaye. Te çi pêşbînî dikê? Teweqaa te ji çarenivîsa Efrînê re çi ye? Niha berî her tiştekî ez bêm berî ku em li îtîlaf û li kesî û li elaqatê dewlî bipirsin, divê em berayê xwe hindirî nav xwe de xurt bikin. Belê. Ez nizanim heta kijan derecê têkiliya Encûmenê Niştimanî bi meselen rûniştvanên kampên Şehbayê re ya ew ê ku li Kurdistana Başûr hene. Yanî di nav milet de ji ber ku milet direvê wek kek Dara gotiye û ez ji we re dibêjim her bawer bike dû ez çûm yek di erebê de yekî ereb e tişta difroşe tiştê şerqî humus û fûl û nizam çi. Ez çûm û derê yimkin 50 kes jin û mêr sekinî bûn ku tişt bikerin hemî kurd bûn. Hemî kurd. Belê. Yanî li taxa ku tu lê em lê dijîn tu çawa dimeşê tu dipeyivê tu pirsê kurdin guhdariyê te dikin. Di emareta ku em tê de avahiya ku em tê de dijîn ne kêmtirî heşt mal kurd tê de hene. Yanî ev rewşekî giş Efrînê ye niha hemî ji Efrînê hatine. Ez nizam rewşa Girê Spî çawa ye, rewşa ew ê çawa ye. Ya Efrînê mamoste. Tu çi pêşbînî dike pêşerojê de? Yanî têk diçe ha. Bes çi heye, çare çi ye? Min got yek xurtkirina bereyê nav xwe. Heta niha hîn birader ew PD diçin û tên, diçin û tên nikarin bi hev re peymanekê îmze kin. Qedrî Cemîl bi Îlham re du saeta da îmze dike peymanekê. Şexsek. Şexsekê bi jinekê re pênc deqa peymanekê durist dikin xelas dibin. Ji vê qeherê min romanek nivîsandî min belkî min sûretê wê ji te re şand bi navê Çaverêkirina Rûpak. Baş e eger Rûpak nehat carek din. Eger Amerîka germ nekir vê meselê berevatinê. Ya divê em rûyne destê xwe girêdin. Çima bi xwe naçin cem hev du çavê hev du maç nakin nabêjin em birayê hev in e. Bi xwe Encûmenê Nîştimanî ev qas hêvî Didê miletê Kurd kek Ebdurehman jî gelekî teqdîrê min ji wî re heye, ji xebatê wî re heye, wek birayekî dihesibîne. Lê di eynî weqt de endamên meclîsê dibêjin wellahî PKK naye lê PYD bi me re yekbûnê çêkê. Eger yekbûnê di nav miletê Kurd de pê de nebe tu nikare tiştî bikê, tu di wed'ê dewlî de jî nikarî tiştî bikê. Ez pir tişta dizanim, ez pir tişta dizanim ku dexet hat ser Encumena Niştimanî Kurdistanî Sûriya. Ku em tê de endam bûn, berpirs bûn û serokê wê jî Doktor Şêrgo Ebas bû, zor lê hat kirin ku lazim e rawestê bo xatirê Encumena Niştimanî Kurdî di hundir welêt de û eynî wilo rawestî bi wê sebebê lê wê encumenê karê diplomasî kek Ebdirehman çar kes karin bikin yek tu yek kek Dara du kesê dî dikarin kek Zinar filan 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 Dikarin karê dîplomasî bikin lê bêhrin milet bilevê. Nimûneyekî ji te re bînim kek kekê min. Li Elmanya kurdekî me heye Cezrawî ye. Nav niha di vê lehzê de ji bîra min çû derga min çî navê xwe. Bi tenê xwe bi tenê xwe. Meh hene gelek meh derdikeve ser kopriyan ser Stratê Elmanya plakatên mezin radike li ser nivîsandî Efrîn. Serek wezîrê wîlayeta diskinin û diçin dipirsin mişkila te çi ye? Xêr tu bi tenê li vir sikinî. Çawa fêda rêva çûna tune? Çawa rê fêda mangirtinê tune? Hey kek Ebdirehman, li Ewropa xelk dinirê ka tu tu bo çi derketî şare? Bo çi te va sûretina rakir? Bo çi te xwe birçî kiriye? Ev xebat divê berdewam bike û meclîs lazim e bike, ne ez û tu tenê. Baş e mamosta can, dest xweş. Mamosta Ebdurehman tu bersiveke te heye çarenivîsa Efrînê çi ye? Xwedê ez dibêjim bila bi reşî em li tişta nenirin. Ê li gor ku ew dibêjin ew ew dinirin ew dinirin birayê min in derin bes xwendinê me ji rewşa Efrînê re yanî wek biryara biryara çareserkirina a wed'ê Sûriyê rewşa Sûriyê Li ger 2254. Belê, 2254. Erê, ev rewşa Efrînê jî pê ve girêdayî ye. Belê, yanî yekser çareser nabe wezayê Sûriyê. Wezayê Sûriyê çareser bibe, dûra jî ev deverên bin destê Tirkiyê de, ev deverên bin destê çeta de, ev deverên bin destê ê nav lê dibe pkk û PYD û nizam çi. Ev ev hemî jê re xal hene. Amerîka amade kiriye, Rûsya amade kiriye, Yekîtiya Ewropa amade kiriye, hemî li ser mutefeq li ser vê tiştî. Ê were rojekê were û ne dûr, rojekê were û ne dûr ê çareser bibê. Baş. Ê çareser bibê wedayê rewşa Efrînê û rewşa Girê Spî û Kurdistana Sûrî. Gelek spas ji bo mamoste Can Kurd nivîskarê Kurd. Gelek spas ji bo mamoste Abdurehman Apo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê gelek spas ji bo çalakvanê sivîl Darel Husarî ku hûn bi min re bûn temaşevanê nêja gelek spas ji bo we jî ku hûn temaşevanê me bûn. Ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.